Her maye xewnê Kurd ziman aşikê zanayê topê zeman. Silav bin! Yê ku pêşengtiya Şoreşa Rojava kirine, em bi bîr tînin û bejna xwe di şexsê heval Şîlan de li beramberî wan ditewînin. Û em malbata heval Şîlan re ji bo hemû gelê me re sersaxî dixwazin, bi taybet ji rêhevalên wê yên tekoşînê re jî em sersaxî dixwazin. Em îro di huzûra heval Şîlan de bi rastî jî di demekî bi vî rengî de ku em heval Şîlan oxir dikin, demekî wisa ye ku bi rastî me me demekî pir bi êş, pir giran derbas kir û yê ku bi sekna xwe, bi biryardariya xwe, bi berxwedaniya xwe û bi îsrara xwe karîbû vê seknê, vê xwesteka xwe ya azadiyê biparêzê jî yek jê heval Şîlan bû. Ji bo me jî heval Şîlan bi rastî jî çawa ku ji Efrîn, ji Kobanê dest pê kir, di şerê Helebê de li Kobanê, her wiha herêma Cizîrê, herî dawiyê di berxwedaniya Şêmexsûdê de wek fermandarekê, wek şervanekî yê gelê xwe bi sekna xwe ya biryardar ya ku pêşengtiya berxwedaniya Şêxmexsûdê kir û bi rihekî bi vî rengî karî darbeyên mezin li dijmin bixînê û bidê nîşandan kî rihê jina Kurd ne rihê teslîmiyetê ye, rihê ku her timî wê li ber xwe bide ye. Bi vê seknê ve dema ku derbasî herêmê jî bû, li ser vê esasê bê teredud cardî hat cihê xwe di nava cebhe de girt. Ji bo vê em cardî di huzûra heval Şîlan de û hemû hevalan de em soz didin ku Em ê tekoşîn bikin heyanî em bigihîjin serkeftinê û em hebûyîna xwe her daîmî jî biparêzin, soz û biryardariya me jî li ser vê esasê bê. Ji bo vê yekê em dibêjin, cardî di şexsê heval Şîlan de em bejna xwe li ber hemû şehîdên şoreşê ditewînin û em dibêjin, Şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin.